Piştî pêşhateyên dawiyê li Idlibê Sûrî û kuştina bedehan ji leşkerên Tirkiyê di encama êrişeke herî jima Sûriyê de wekû bersivekê ji wê yekê re ji 28 Sibatê ve Tirkiye dergehên xwe li pêş penaberên Sûriyê yên lê Tirkiye dimînin berev Yunanistanê û Ewropayê ve vekir. Bi hezaran derbeder û penaberên Sûriye û hin derbiderên ji regaznameyên din ji Tirkiye û bi alîkariya polîsên Tirkiye bixwe jî berê xwe dana sînorê Yunanistanê. Lê welatê Yunanê dergehê xwe li pêş koçberan girt. Ev çend rojin koçber li ser sînorê hevbeş yê navbera Tirkiye û Yunanê de yan jî yên ku sînora Yunanê derbas kirine jî di rewşeke pir zehmet de dijîn. Li aliyekî sînorê Yunanê hemî li pêşiya wan girtiye û li aliyekî din bi hezaran koçber bi hemî şêweyan hewlên derbasbûna sînorê Yunanê dan û polîsên Yunanê jî bi hemî şêweyan rêgirî li wan kir, bombeyên rondikbarên û dû wan armanc dike, lê beşekî mezin karî bû sînor derbas bike. Li gor videoyekê roja yekşemê hatiye belavkirin, beşek ji wan koçberan bi alîkariya polîsên Tirkiye wekû yek ji wan koçberan di videoyekê de dibêje karî ji aliyê dergehê Înîzyê di navbera Tirkiye û Yunanê de piştî devera Edirne bi 10 kîlometran derbasî nava xaka Yunanê bibin. Bi sedan ji koçberên Sûriye û hin regaznamayê din diriya bejayî re gihiştina nava xaka Yunanê li ji ber hejmara wan ya mezin polîsên sînoriyên Yunanê nikarîn wan rawestînin û rêgiriyê li wan bikin. Di heman mejarê de ku te videoyeke din hovatiya polîsên deryayî yê Yunanê lê de xuyanî tê de diyar e çawa rêgirî li hejmarek koçberan di nav wan de jî jin û zarok hene bi şêweyekî dûr ji rewiştên mirovatî dikin. Gemiya xwe nîzî pelemeya wan kirine bi daran li wan dixînin. Guleyan davêjin derdora pelemeya koçberan di nîva deryayê de wan vedgerînin berev Tirkiye ve. Ne tirs û qîreqîra dayîkan ne jî hawar û hêviyên mirovatiyê polîsan radwestînin û berûva ji wê yekê polîs hewl dide û koçberan bin av bike. Di kurtevedyokê din de ku roja duşemê di duê adarê hatiye belavkirin, pelemeyeke penaberên Sûriyê diyar dibe û gihîştiya Yunanistanê bixwe nîzî 20 kesî li xwe digire, di nava wan de jin û zarokên biçûk hene. Li gor cilûbergên wan koçberan, Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî di nav wan de hene. Lê bi dihan welatiyên Yunanê û polîsên wê li şûna ku pêşwaziya wan bikin û tirsa mirinê ji dilê wan û wan zarokên biçûk û dayîkan derbixînin, li dora wan kom bûne û nahêlin ji pelemeya xwe dakevin li ser xaka Yunanê û bi acizî û dengê bilind berdidina wan û dibêjin vegerin cihê hûn jî hatine we berê xwe daye kur cihê me bi xwe di Yunanê de tune ye vegerin ji vir herin û gelek gotinên nexweş û pêkenîna xwe bi wan koçberan dikin. Tevlî ku peleme li dîwarê wê deverê li Yunanê rawestiya bû tehfekê lê didin û dûrî xwe dikin. Lê koçber bêdengin tev di tirsê de ne ka wê çarenivîsa wan çi be. Dê zaroka xwe hembêz dike û bav çavekî wî li xelkê Yunanê ye û çavê din jî li deryayê û dûlabê rizgarkirinê û zarokên wî ye. Wê rewşa zehmet û metirsîdar koçber wek qedera xwe bi tirs û bêdeng dimînin. Bi tenê çavê wan li mirovekî ye aramiyê bixe di dilê wan de lê dîmen bi dawîtê û kes nizane çarenivîsa wan koçberan çawa çêbû. Wekî wan wekî bi hezaran koçberên Sûriye û Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi armanca lêgerînê li jiyaneke xweş dûr ji kuştin û mirinê ji mirinekê berê xwe didin mirineke din û kêm kêm ji koçberan diriya deryayî re gihiştina cizîra Lesbosa Yunanî. Ji destpêka adarê de Recep Tayyip Erdogan got ku êdî Tirkiye nikare pêşwaziya pêleke din ya penaberên Sûriyê bike. Amaje kir ku zêdetir ji 18,000 koçber û penaberên Sûriyê sînorê Tirkiye berev Ewropayê ve derbas kirin û got jî wan biryara vekirina dergehên xwe da di vê demê de ew dergehan nagirin ji ber ku Yekîtiya Ewropayê sozên xwe derbarî penaberên Sûriyê bicî nekir. Êdî Tirkiye bi tena xwe nikare bi barê wan rabe. Lê wekû çavdêrên siyasî dibêjin ev gava Tirkiye wekû bersivekê ji pêşhateyên dawiyê li Idlibê û şer û pevçûnên Tirkiye û rejima Sûriye û bi piştevaniya Rûsyê û kuştina leşkerên Tirkiye hatiye.